salon kazı da germa da sok kadoharım karo de mere dorovare zado korba kalke doylani ekbin doyo fagorstelo Muti her zaman da sultan mevcut. Muti hadi her zaman sultan mevcut. Hadi lavi Ez li bajarê Riha navçeya Sêwerek hatim dinê. Dema ez hatim dinê bavê min zindanê de bû. Ji ber ku bavê min kasetçî bû, sala heştê û dawiya heştê û destpêka nodî de. Piştî bavê min derket em çûn koçber bûn. Em çûn Tarsusê, zaroktiya min li Tarsusê derbas bû, heta neh saliya xwe. Piştî 2000 jî em hatin Amed. Ji heta niha jî em li Amedê dijîn. 10 saliya xwe de min dest pê muzîkê kir. Li navenda çand û huneriya Dicle Fratê min dest pê kir. û Koreya Zaroka, paşê Koma Civana û heta solo. Niha jî em dîsa kar û barê xwe muzîk em berdewam dikin. Mekteb jî ez niha zanîngehê dixwînim, sosyoloji dixwînim. û tiştê din jî ez dixwazim muzîka Kurdî wek profesyonel daha akademîk bikim. Niha xwendinekî me li salekî li Londra heye. Ez ê salên pêş de ez biçim ora. Piştî ez vegerim dîsa çand huner bi awayekî ez berdewam bikim. Ez beriya ku bên Amedê an jî beriya Dicle Fratê gotinekî Kurdî nizanibûm. Gotinekî yani çawa bêjim ez nikarbûm bigotama tu çawayî an tu başî. Yani ew qas ez nêzan bûm ji gotinekî Kurdî nizanibûm. Lê piştî saziya ez bi rastî jî em piçek bişans bûn. Yani dema me da herî mamosteyên baş aliyê hem muzîk de hem çand û huner de. Gelek mamosteyên me bi qedr û bi qîmet hebû. Ez dixwazim navê wan bêjim yek û yek. Mamoste Adnan bû, Neşet bû, Sedran bû, Farxîn, Bülent. Yani mamoste Apo wana, mamoste Neşet, Celal wana ser me gelekî ked dan. Ji bo ku em vê zimanî em vê çandê hîn bibin. Bi rastî jî ez Dicle Fratê hîn bûm. Berê niha di malbata min de mesela her du birayê min nizanin. Em sê biran e. Ez ê ya herî biçûkim. Wana her du jî nizanin. Lê ez tenê ji seva saziyê ez hîn bûm. Li 10 saliya xwe da jî dema bandora Hozan Diyar ser min çêbû. Yani min muzîka wî gudar dikir, min digot ez bibim wek vî camerê. Piştî bi sala ez dersa Kurdî û dersa muzîk ez hîn bûm. Xewn û xayalekî min hebû. Min got em pêra duet bikin. Ez û Diyar em bevra duet tek bikin. Klîba min yekem ew alîkarî da me duetek çekir. Bi rastî jî ew hezkirina min ew dît. û aliyê muzîk de jî min dixwast ez xwe pêş bixim. Di seva vê mamosteyê ez bi rastî jî muzîka Kurdî ez hîn bûm. Çanda Kurdî ez hîn bûm. û min got ez ê bibim wek wî. Niha jî ez dema lê dinêrim em niha bi hevra rû dinin çay vedixwin, qehve dixwin an jî projeyan daxivin. û rastî jî ez wisa ew jî matmayî dimîne ez jî yani berî 15 sala gotinekî Kurdî ez nizanibûm. Niha ez dikarim bidim ziman yani.
براستی ام پیچک جی کو از لی مزن بوم تارسوس بو و چند وسا نجات پرست هبون چند فاشیست هبون ام دترسیان کو ام زمان خو باخفن لی مالبات دا دایو کو بابین من زازاکی خبر دادم جبر کو سیورک زازاجی هنه و کردی جد زانبون لی زازاکی herhalde daha baştır zanibun zazaki haber dadan لی zazaki çima haber dadan tişte ko em nizanım yani taybeti Vusa ciber ve em zazaki cihinne bun Vusa mali da zedetir ser Türkiye maalesef ser Türkiye çu le paşi tu le dineri tu dubeji ya ez kurdum o az daykamın babemin babu kalin me kurdi da akfe zazaki da akfe le tu naha perverdek biyani zamaneki biyani u bajareki biyani tu dikevi hevuldan çima paşe mevi persiş xora persi em hatin amede me beri xoda amede başe kuje em hatin em çanda xo menaskir kültura xo menaskir jibo ve hatin me amede gerek baş bu strana vay dünyayı a diyar men digot le tembure daji strana irodisa Şveku damam çün kurse ve stram piçek çao bejim basit bu. Yani jberku tudkari bidiş şagirteki. Jberku ve ki mamoste ve strani nişane medda. Meci hem got hem jid stra. U piştivici usa hedi emhim bun yani. İlk caraya kem vay dünyaya mi got. Pişti ku ez hatim diye frate şu Kore zaroka bu emketin Kore zaroka dersan nota müzik u zaman medit pişti mekomeki avakır komanujiyan bu hemiz juan bu juan zaningehi bu lordaji hem emgelek derketin festivalji konserji pişti evana bun memur bu mamoste u devje saziye berdan u estenimam 2012 ez u mamoste diyar mebehvra duet çekir klibama yeken profesyonel ev bu. Piştivi farkın bülent u mavse xanemir me behevra stranek got. 2016 ji albümama yekemin derket Reviyen Şad. U pişti single u çend stranin nusa yek me derxist. Bivi avayı karip yani ali profesyoneli de pişti 2012 falan despekir. Brastici hatta 2017 tu davat işteki ve ne bu? Le pişti ya strana kimin he bu partizan? Le ser sosyal medya gerek hatta maşekirin. Nezi 4-5 milyon hatta maşekirin. Pişti şikayet kirin. Ev ser jimeri. Doz hat vekirin. Paşil Ahmet'e savcılık ya Ahmet'e 3 salu nehme cezadan me itiraz kır. Pişti ev şu istinafı nahacı ev dava ket. Le ev ket disa mehki şunda jboku min ser dike gotiye. Ser sahne konsert edemci gotiye. Disa dava hatım vekirin jbo ev strane. Naha du dava meheye. Emledinirin kahveçi ve çav emci nizam. Ya mirov dikare bu sapena sebke şu zamanı Kurdi bu zamaneki siyasiye. Yani ne havcıya kutu beji ev falan parti falan kes falan tişt gotuna Kurdi bu siyasiye. Yani em likuderi em zanın la Ahmet Kaya em zanın. Yani Ahmet Kaya kervan stranekin evindari bu. Le jibovi le koçberi da çu ser dilwani akla. Jibovi jibo düşmün anji jibo devletin nicat perest ne havcıya siyasi be evindari be rojane be fark nake. Le yamın taybeti da ez duhazım revşa xwa revşa gele xwa revşa civaki xwa xwa naxwazım civaki kut bikim. Yani ve civaki heviya çiye heviya azadiye heviya yekitiye heviya serkeftineye ez vek müzikjenek ez şara nabejim hünermend tücarici nabejim ez duhazım hewl dedim ku ez bibim hünermend le ez vek müzikjeneki kurt ez nikarım goya xwa bigirim çavê xwa bigirim ez jî afrandinên xwa bivî avayî hildibijerim û hevalên min hene mesela nivîskar hene ez nikarım zêde kur binivîsînim lê hevalê min nivîskar hene û ekîbekî me heye wana çê dikin ez jî müzik serçê dikim an jî stranên kevin ya hunermend ku ez hez dikim an jî godar dikim wana dixwîn mesela Ozan Dilgeş Aram Tigran Mehmet Şêxo Arif Mehmet Arif Cizravi stranên wan mesela Ozan Dilgeş min partizan yaviye gotun müzik yavî bû
Bi stranê ez hatim nas kirin. Bi rastî jî mamoste 25 sal berê hatibû gotibûn. Tu lê dinêrî 25 sal dîsa rewş wek heve. Tiştekî neguherin diye. Ji bo wî wisa yanî strana me dema em çê dikin ez wisa difikirim yani. Albumekî tenê heye rêwiyên şad 2016 derket. Lê xeyniwiya 6 an jî 7 klîbên me hene, klîbek profesyonel. Na herî dawî jî me strana ez nisêbîn tu qamişlo me çekir. Ji ber ku êdî belavbûyîna albûma hat guherandin. Yani tu berê albûm çêdikir fîzîkî. Niha êdî dijital platform. Mesela ez bixwe alî teknolojî de gelek başım. Ez gotin hat mijara teknolojî ez xwazim vêya jî bêjim. Ez ya Kurda da vloggerekî yekemînim. Mesela ez vlog videonun vlog jî çêdikim. Ji ber ku endamê min YouTube'ê hene. û ez mesela dema diçim konserde, konser an jî ciyekî şahiyê. Mesela yên ku vlog çêdikin, çi didin? Pereyê otel didin, pereyê rê didin. Ez bixwe diçim. Mesela ez dema diçim jî ez video xwe dikişînim û montaj dikim 15 dakika 20 dakika davêjim YouTube'ê. û teknolojî de jî piçek ew bingehekî me heye em stranê xwe jî wisa dikin. Yani mesela em klîbê xwe ez nadim derhener. Aranjör ez bixwe çêdikim, malê de stüdyo min heye. Dikarim van programa bikaribînim. Dema tu stüdyo programa stüdyo tu bikaribînî tu karî ya montaj jî bikaribînî ji ber ku bingehê wan yekin. Tenê dîtbarî û dîmen û deng hatiye guherandin. Ez wisa bixwe çêdikim. Yani klîba xwe nadim derhenerekî. An jî stranê xwe nadim aranjörekî. Ez bixwe çêdikim. Herî dawî jî işte ez nisêbîn tu qamişlo min bixwe çekir. Baran bari ji serxete behna axete ji bin xete kira semirne serxwe baveje ji çaraye hevalte baran bari li serxete behna axete jibin xete kira semirne serxwe daxine li çaraye hevalte ez û tu li bahe legelek durî ez nisêbî tu qamişlo wer dilê min bi agir bişo ez nisêbî tu qamişlo wer dilê min bi agir bişo. Em dikarin wisa bersiv bidin çima sosyoloji. Mesela 5-in jî hebû, mesela azad çima sosyoloji xwen ji ber ku sosyoloji û müzik bi hev rane. Sosyoloji çi ye? Rewşa civakê ye. Felsefe çi ye? Rewşa hunerekê ye. Yani wisa li hev du girê didin. Tu lê dinêrî mesela müzîkyenên ya cîhanê, Beethoven, Mozart û gelek kes jî hene. Wisa ciyekî ya felsefe ya sosyoloji xwendiye. Yani bi hev ra karekî cîkî de dikeve wisa ji bo wî min jî sosyoloji hilbijart û bi rastî jî tu dema tu dikevî kurahiya sosyoloji an jî felsefeyan tu dikarî müzîka xwe daha kur bifikirî û tu dikarî bigînî gel jî. Mesela dema sosyoloji rewşa civakekî tu li ser serdestekî tu bifikirî tu nikarî wek bindestekî bifikirî. Tu tenê jor tu meze dikî. Hunermend jî wisa ne. Yani hunermend dema neçe li ber civakekî rûn nene, li ber qehweyekî
anji naçe davete ki şine ki ve çava ve leser gel u civak usa ber çava ki mezim binere dema mezim binere ji hunera xoji tesir dike u gel ji haz nake ji ki şunda gel ji edi sosyal medya edi her tişt heye gel divine tüçidiki yani fotoğrafı ki tut bavici Instagram'e edi hemi guhtarwanên te anjî gel divîne. Ji bo vî sosyoloji û müzik ez wisa difikirim hevdû temam dike. Ez wisa difikirim. Strana zindan bi rastî jî hevalekî me hunermend ya gotin müzik ya wî bû Fırat Mert. Lê min çûma xwend ev hev sal berê xwendû bû. Albûma xwe da xwendû bû. Selahattin Demirtaş ji min re girtîgehê stranekî şand. Aç kaldık özgürlüğe. Yani gotunu müzik yavi bu, müzik xwend, ev jimra şandı bu. Pişti ev Vusa nezikatiye ki Vusa danişan kirin, müzik xwas el ji ser wî stranekî çekim. û zindanê jî me ser jiyana wî çekir. Tam vê demê de jî ev mehkeme min hebû. İja ez bikevim, nekevim, ez biçim derekedin an jî bimînim. Di vî psikolojiye de me çekir, min xwast ez vê stranê bixwînim. Vusa zêde profesyonel jî me nekir. Me stûdyo jî temburekî tenê me lê xist û ez çûbûm Rusya, dîmen jî me ser trênê Rusya me kişand. Vusa me avêt internetê gel hat temaşe kirin, gel acıban, ev stran jî wisa derket. û ez strana zindan jî ji bo temaşewan ez diyarî dikim. Beremdane zindane Civoy Kurdistan'e Le dilimin pırmazına Evte da hevsine Teme deste de uba ve Tem çave ve yare Destulingim giredane Bir zincir ayade Beremdane zindane Civoy Kurdistan'e Le dilimin pırmazına Evte da hevsine Teme deste de uba ve Tem çave ve yare Hatiye velat her der kiriye halat Bülbül ve gülle şaye Nergis temaşeye Çemuru vardı her gün Kum kumu zellale Zozanemin xemilline Buhuş tacihane Diben buhar hatiye velat her der kiriye halat Bülbül ve gülle şaye Nergis temaşeye Çemuru vardı her gün Kum kumu zellale Zozanemin xemilline Buhuş tacihane Destulingim giridane Bir zincir ayade Beremdane zindane Civoy Kurdistan'e Le dilimin pırmazını Evte da hapsine Teme deste de uba ve Tem çave ve yare Yaşa solon kazı da gerdan sok kakado haram karo le de mere duro vare. Todo por boca te